گەلی جەماوەرێ بەشدار گەری کەسێ بەرخۆدانێت کێش بۆ ژیانێک خۆش ئیرۆ یازدەڕۆ ئەم کۆم دبن ئەم خۆ پێشەندانە دکن نەش بۆ ئەم خۆ بدنە خویاکردن ئەم دخوازن بەرەڤانیەت بەر مافێ خۆ دەبکن مافێ خۆشکردنا ژیانێ ji ber got 61 salê Partiya Beas û Mala Esed welatê Sûriyê wêran kirin, komkujî çêkirin, birçîbûn çêkirin, koçberî çêkirin, tirnekirin çêkirin, zindan dagirtin ji kesê berxwedan. Ev 15 salê me em berxwedanê dikin ji bo şoreşa Sûrî bi ser kevê. Şoreşa azadiyê û rûmetê û miletê Kurd jî di nav da gelek qurbanî danî ji bo mafê çarenûz bi dest xwe bixê. Îro em dibêjin em derketine em berdewam dikin. Em dibêjin ew kesê got nikaribe berevaniyet ber pariyê nanê milet de bike wê nikaribe mafê siyasî jî bixwazî. Em qet ji mafê xwe da nakevin. Ne ê siyasî û ne ê daxwazî. Daxwazê miletê me parîk nan bi rûmet û jiyanek xweş mazot û sûtemenî û nanê baş ev her tişt ev ronî kehreba ev ji mafê vî miletî ne çol û çiya û av û her tişt ê vî miletî ne nîzamê got desthiladariyê dike divê vî miletê ha razî bike divê her tişt bi erzanî bê em nikarin bêjin inû demeke kevin ya zemanê hovîtiya rejîm tişt erzantir bûjin ha çawa ê xwe îro xwe etîbar dikin şoreşgêr çi rêveberiya FYD û çi rejîma nû desthiladan û ev tev de berpirsiyarin diber wedeyê vî miletî ê şerpeza em soz didin got em ê li ber xwe bidin heta rih me de hebe ji bo jiyanek xweş ji bo kerametê ji bo rûmetiyê. We were talking about the problem briefly about motorcycle. We have in a big crisis, especially about motorcycles. We want the current authorities give the good news for us and our problem. All the people who use the motorcycle, they go to them jobs, not to make the problems. We hope to all the people who have responsibility for these things to give us our rights. All these people who are working here, not to make a problem. We want our rights, especially for the people who use the motorcycles, to live their life in good way. And we don't make and don't mean to live in a good life. Hope to our current authorities to give our demands quickly, and the people here only for them their motorcycles only for the job, not for the other problem. Hope we hear our demands quickly, and thank you for the people here which coming to show them rights. Thank you.